Temaşevanên hêja her kesî dît ji duh de hetanî vê kêliyê vê sibehê jî hîna baran li Rojavayê Kurdistanê ranewestiyaye. Em niha li taxa Cim'ayê ne. Li vê taxê niha hûn vê derê dînin av çiqasî kom bûye. Ava heyî ku niha ya baranê tê hemû derbasî malan bûye. Hevalê me bide nîşandan yek ji wan malan jî ji xwe ev mala hanê ye ku niha rê hatiye girtin hemû av derbasî hindir bûye. Hem zarok hem xiradên wan hem pezên wan hemû ketine nava avê. Sedem çi ye ev av çima li vir kom bûye? Ev av dikan ser cadê tê de ava kirine di pêşiya avê de ye. Navî Xezwan e. Di pêşiya avê de ava kirî avqa av li alemê divegerî. Em hemû xwedî heywan in û heywanê me hemî li ber avê çû. Qa milet hemî şipirze bû em hemî li ber be. Em hemî bi rojî ne û hemî fetisî ne. Belê temaşevanên jan ha hûn dibînin hemû tax bi taybet taxa Cim'eyê ne hemû li derve ne. Bînin ser dîmenan zarok in, dayîk in, her kesek niha li derveyê vê barana heyî ku niha di vê kêliyê de jî baran tê hemû li derve sekirî ne ji ber ku malên wan niha tijî av bûne nikarin derbasî malên xwe bibin ew li çareseriyekê digerin. Zû de ev çem e. Sê çem, sê çem têne vê dirê. Xezwan Efendî çem girtiye û ev ji xwe tu dibînî hem eva pêça em çûne me gilihê belediyê kir pênc derbe çûn û. Alefê me û kaya me hemil ber çû me heywanê xwe birine mala û bi xwedê me hewa me firaqê xwe si'ê me kom kirine û me ka em ê çi kin. Divê vî jî sirî xirakê. Xiranekê her sal me halibûn ya ber tişkî ji ber bikin. Ka vîna emir ji ku aniye ser cisir avakê, ser navê çiya çem, kî çem ava kiriye? Borîke halo çêkiriye ser evqa av ser çî kiriye? Di êncin. Wê şilo evqa av wê şilo di ênca ra çî? Û bê elmê kesikî hat borîke halo daniye ji xwe me zêne mala me xirab bû peze me çû. Bê elmê alemê hat sê çem têne ser ev çem ji esase cim'eyê ava bû ev çem esasî hatiye ser avakê me zêne çilo wê hemlênê sê çemê çilo vî qasî avî hemlê xwe. Vî ev girtiye. Çênabe em dawa vekirinê dikin. Em wilo qebûl nema dikin ha. Ne vekin em ê xirakin. Niha çend sal in ev halê we ye ku her baran tên vî halî de dîn. Her ji wextê ev ev ji ser girtiye her sal halê me ev e. Çend sal ne girtiye? Ev sê sal sala çara ye îsal. Ev îsal sala çara ye her dibê çile baran tê halê me ev e. Em çi dixwazin? Em dixwazin ev ev çem vebê. A ji yekê şevan ba em taya xwe û zarwê xwe û heywanê xwe wa dane. Çê nabê. Ev çar sal e ev çem hatiye girtin ji bo çi? Em çûne belediyê me gilih kirin dibê cok e. Ka cok me? Bi zehmetî bê jî me karîbû xwe bigihinda hundir hewşa ku av derbasî bûye. Niha hûn dibînin mal hemû di bin avê de maye. Xwediyê malê hemû li derve ne. Ya dê ev mala te ye? A. Niha derbasî av hundir malê we hemûya bê derbasî cihê wê elef bûye. Arê wala hem derbasî hem ke bi Xwedê zarokê em hemû hûn in birine mala cîran e bi Xwedê. Sê sal e çar sal e eha ev ci sirgirtiye eha tu dibînî halê me çi hal e bi Xwedê. Çi dixwazin daxwaza we çi ye? Em dixwazin em vî ci sirî veke av herê me em ê halo bin qey.